Her jinekî şoreşger ji bo welatekî azad bi tekoşîn û rihê berxwedêr dibe rêviyên cengan û ev rihê serhildêr dibe vîn û hêza jin a ku xwe bi birdoziya rizgariya jin ava kiriye. Vaye îro di nava destanên jinên leheng de çîrokeke efsanevî ye Rêheval Cudî. A ku weke navê xwe resen, mezin, delal û bi xweşikiya xwe dibe xemla şoreşgeriyê. Jinên şoreşger û berxwedêr ji bo welat canê xwe feda kirine û bûne remza serkeftin û azadiyê. Yanî kêfim û yanî berxwedanî heval me jin yanî ser gotî pir kêfim ji re hat yanî min jî ez jî dixwazim yanî ser vê rê bimeşim û ser vê rê tev bigerim. Ez bangewaziyê dikim giştî hemî tev bibin yanî em vê şerê yani çawa parça kuştina şerê me yanî em dixwazîn em bistînin û kom ser gotî zîndanî daxînin em ber xwe bidin. Rêheval Cudî bi lêgerîna azadiyê ve riya şoreşgeriyê hildibijêre û di sala 2015 de tevlî nava refên azadiyê dibe. Bi bîr û baweriyeke mezin û bi hezkirineke bê dawî her kêliya jiyana şoreşgerî jiyan dike û bi rêhevaltiya xwe dibe rênîşandara riya heqîqetê. Êdî şoreşgerî ji bo rêheval cudê dibe xemla jina azad a ku xwe ji vîna jin diafirîne. Di pêngava rizgarkirina Dêrazorê de Rêheval Cudî weke şervaneke dilsoz û jineke şerker ji bo tola bi sedan jinên ku hatine revandin û ji bo soza welatekî azad bi vîn û hêzeke mezin tevlî qada şer dibe. Bi tekoşîn û berxwedaneke nav û deng şer dike. Di vê pêngavê de tevlî karwanê pakrewanên welat dibe. Tekoşîna ku îro di şexsê YPJ'ê de bilind dibe bi soz û peymana rêhevalên heval Cudî ye û weke ku ew şopdar soz didin wê ev tekoşîn her mezin bibe.